Belê em ji çiyan êdî berê xwe bidin deştê ango em berê xwe bidin li xaka Rojavayê Kurdistanê û xebatên ji bo têkbirina şaneyên çeteyên DAIŞ yên dewleta Tirkiyê ji xwe yek ji kampên herî metirsîdar yên ku li ser asta cîhanê em dikarîn bêjin ew jî kampa Holê ye ku ji malbat û zarokên DAIŞ'ê tejî ye lê heta niha jî welatên welatiyên wan yên DAIŞ'ê yên li van kampan nehatine girtin û nebirine welatê xwe. Ev yek metirsiya ewlekariya li ser herêmê zêdetir dike. Ji ber vê yekê hem hêzên asayîşê hem jî hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û Yekîneyên Parastinê yên Jin dem dem ji bo ev hewldanên tevlîhevî û zindîkirina çeteyên DAIŞ'ê yên li nava kampê operasyonan pêk têne. Herî dawiyê jî qonaxa sêyemîn ya operasyona mirovî û ewlehiyê li kampê hatiye destpêkirin ku ev operasyon di roja xwe ya çaremîn de ye. Li vê carê bi operasyoneke taybet du Çeteyên DAIŞ'iyên din li nava kampê hatin girtin. Bi vê yekê re jimara DAIŞ'iyên ku hatine girtin yên xeternak heta niha derketiye sih û yekan. Nûçegihana me Ciwana Cuma ji nava kampê radigihîne. Operasyona mirovî û ewlehî li nava xeterîn kamp di cîhanê de Kampa Holê di roja çaran de dewam dike. Di encama roja çaran a operasyona mirovî û ewlehî de hêzên ewlekariya hundirîn bi operasyoneke taybet du çete girtin. Bi wan re jî gelek cebelxane ku ji wan cebelxana jî sê bombeyên destan, neh derziyên hişbirê, du kilaşînkov her wiha neh cercûrên ku yê kilaşînkovê hatin desteserkirin ji aliyê Hêzên Ewlekariya Hundirîn Qesedê û YPJ'ê ve ku di nava giştî operasyona ku ji 27 mehê da destpêkirin heta roja îro bi giştî 31 çete Ku têkiliya wan rasterast bi çeteyên DAIŞ'ê re hene hatin girtin û cebelxane, tunêl û telîfonên wan jî yekser hatin desteserkirin û operasyona mirovî û ewlehî li xeterîn kamp berdewam dike û nediyar e wê kengî bi dawî bibe.